مەلای جزیری کۆنە حەوجەی داناسینەیە ji sed sala şazdehan û heta rojame îro mîna stêrkeka geş û pir nûr di asmanê Kurdistanê de diçirisa û tîrêjên xwe yên Rebbanî û evîndarî û helbestvanî belav dike. Dîwana wî jî fena gencîneyeka tije dur û gewher heta serdema me hatiye. مەلای جزیری بە پێشەنگی و مەزناهیە خوا بوو وەک میناکەکێک و هەموو هەلبەستوانên کورد ji heya mawî û niha jî dibin bandora wî deman û hewldan li ser şêwaza wî helbestên xwe bihûnin. Melayê Cizîrî ne tenê mamosteyê medresa sor bû, belê alimekî tesewufê bû, helbestvanekî binav û deng bû, helbestvanekî mezin bû. Ji ber wê jî gumanan de gelekan dixwest got helbestên xwe li gor helbestên wî ava bikin. لێ قەومیە jî ku hin kesan xwestiye navê Melayê Cizîrî û helbestên wî bidizin. An jî ji xwe re bikin mal û di nav xelkê de û di civat û şevbihêrkan de wek helbestên xwe bidin nasîn û bi ser de jî niç û xeberan derheqê melê de bêjin. Mela dibêje ey mela namê te ya xemset eşer tu bi şe'ra nete gotî xud dikî qend û şeker durrê nasufte dihûnî min nedî mislî te qet ند di simtê ecemê de ned di iqlîmê te ter. Tevî ku Melayê Cizîrî navê kesê diz nabêje lêbelê têgotin ku mebesta wî ji melayê xemset eşer Mela Dawûdê Finikî bûye. Helbestvanê wê demê de êgo hate xuyakirin eşkere bû ku helbestê wînakê dizîne û ji xwe re bi navê xwe belav kirine Melayê Finikî. شيخ أحمد الجزري ملاي جزري دي لا قهضاوي نشاني لا شيخ محمد بي أولي خدا بي مرشد أولي خویایە diziya helbestan ne tenê di nav Kurdan de lê di nav Ereban û gelên din de jî hebû. Mela bi xwe mînakeke tîne û dibêje tu dizanî finnika te ne mekanê xezelana çubbuhatî nametacê te eya bê ser û ber dest û payan ji berê zêde bikî dête bikim mislî Hemmadê Ereb her wekî şêx anî bi ser. Melayê Cizîrî behsa Hemmadê Ereb dike ser wî deyîn dike weka got ew jî yekî weke wî Melayê Finikî bû got diziya helbesta yekî kiribû wê dîjîkê ew êşandiye yan jî ew di nav xelkê de navî wî derxistiye û got bi navî diziye bela kiriye. Melayê Cizîrî jî dibêje heger tu zêdegaviya hîn bikê ez ê eyn weke Hemmadê Ereb bînim serê te. من دباغي قل فروشان دي عجب رسمك غريب خاري طبعا قلت دستن قل برستان خاري بس لێتەوی هەموو تشتی ژی نەها کەس مەلا داود ناس ناکە لێبەلێ مەلا ئەحمەدی جزیری هینجی ئەو یەلموم و خەتیرەیە ڕۆنیدارە ئەحمەدم سینە سپەر پێشبەری تیرە فەلەکێ داوەدارێ تەمە ئیرۆ توژە دەحلێ وەرا دەر بەسا مستەفا ڕووداو من دبزما شيرينان أو شيرين رفتار